HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk bersiveke tund, dijwar da wê kîn û nefreta çekdarên di nava artêşa Sûriyê de û got kî tevlîheviyê çêbike ew ê rastî helwesteke gelekî dijwar were. Di salvegera ketina rejîma Esed de artêşa Sûriyê merasîmên serbazî çêkirin. Li gelek cihan hinek serbazên artêşa Sûriyê li dijî hêzên Sûriya Demokratîk slogan, duruşme avêtin, Kurd tehdîd kirin. Hêzên Sûriya Demokratîk li ser wan tehdîdan daxuyaniyek belav kirin û got, Kîn û dijmintiya komên çekdar yên di nava Wezareta Berevaniya Sûriyê de ne karekî takekesî ye. Ev HSD dibêje, dibêje ev kiryarên sîstematîk in. Sûriyê, Sûriya dema Be'es tîne bîra mirov, ew wê yekê bi tu awayî qebûl nakin û wan tedbîrên pêwîst jî standine. HSD diyar kir ku bilindkirina duruşmeyên wiha ji aliyê endamên ser bi artêşa Sûriyê ve desthilata li Şamê dixe bin berpirsyariyê. Yan wê yekê qebûl dike, yanî artêşa Sûriyê, yan jî artêşa Sûriyê nikare wan çekdarên di nava xwe de kontrol bike, ji bin kontrolê derketine. Ev dîmenên ku hûn dibînin dîmenên merasîma Artêşa Sûriyê bi boneya yeksaliya rûxandina rejîma Be'es ya Esed di van meşan de slogan li dijî Hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser têne avêtin.